Zêde spas. Îşev hûn hemû amade bûn vekirina Festîvala Fîlmên Kurdî de. Fîlma Mala Bêvanî yanî fîlmeke herî girîng bû salek û sala derbasbûyî di sînema kurdî de û fîlmeke almanî kurdî ye. Solîn xwe jî Berlînê mezin bûye. Piştî fîlmê em ê dîsa vê derê bin belkî bersiva pirsê we bidin. Gelek spas ji bo vê şevê hatina we. Kengî çûn? Ew dizanin çi dikin. Hû yekî jî nizane. Tu jî tiştekê nizanî. Hako kurê min. Here pîqaba sor ji garajê bîne. Jiger cîger xwe bibe. Xwe bigeyne we her sêka. Zûtirin wext wê tabûtê bîne vir. Me fam kir? Baş e. Zû! Sodiyê rê ne xelkê Helebce ne çine Helebce çawa çûl heye. Was interessiert den das jetzt? Hä? Will der jetzt unsere ganze Familiengeschichte erfahren oder was? Ka kaxezê bîmirî. Ya fersikê di vê siyarê de kî ve çûyne? Warum sagst du nichts? Wer sagt denn hier wem was nicht? Ja. Was ist hier los? Alarm! Alarm! Ich bring dich um, ich schwör's Bin ich wieder schuld, ja? Ruhig euch! Ein anderer hab ich gesagt! Ew şo mêr tu çima binîne?